Muhammed Îsmaîl, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ji Qamişlo li gel min e. Kak Muhammed dema te xweş be, xêr hatî. Îro îro du endamên we, endamên ENKS'ê hatine berdan çavên we û malbatên wan ronî bin. Çend girtiyên we hîn li cem Rêveberiya Xweser mane? Bi rastî ez pîrozbahiyê li welatê me dikin û kêfxweşiyê ji her du kesên ku îro azad bûne hatine serbestberdan Kamil Ebdî Mihemed û Ramadan Hacî yek xelkê Maşoqê ye û yek xelkê Melemerzê ye gundê Dêrikê ye. Tu sebebê tu sedemê wan tune bû binçav kiribûn ew e yek ji pênc heyvê wî ye yê dî jî ye dor sê heyva çêbûye. Fişar û dexta berdewamiya fişarê û dextê li ser Encumena Niştîmanî Kurdî û layengirên layengirên wê ve bê sûc û bê bela û bê kes xelkên welatparêz in hatine berdan. Ev tiştekî girîng e û muhim e. Gavek bû jî piştî vê dîtina ku me hevdu dît. Girtiyê me yê ku yê ku em exlaqiyen wa multezim in, pabend in, divê mesîrê wan bizanin û bizanin li ku ne, navnîşanê wan, cihê wan nas bikin. Heft kesê me yê hene, ew heft Cemîl Umer e û Behzad Dorsin e û Nîdal Selîm e û Îdrîs Elo e û Ridwan Seydo e û çi Ehmed Seydo e, herwesa Emîr Hamid e û herwesa Fuad Îbrahîm e. Me lîsteyekî bi navê wan me teslîmî aliyên Emrîkî kiriye ku karibin çarenivîsa va jî ji me re diyar bin lê no xelkê ê ku Ev li cem rêveberiyê girtîne kek Mihemed. Yanî ev li cem rêveberiya xweser girtîne. Ev ê ku te behsa wan kir. Tim PYD, pkk ne muselehînê wan devera wan de bûn, kesî ji xeyrî wan jî li wê de tune bûn, wan birine û heta niha bê ser û şûn in. Aha, baş e. Werim ser mijareke din, hûn li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî civiyan, hûn ji wê hevdîtinê memnûn bûn? Hevdîtin her bend encamê baş hene, her bend mirov bîr û boçûnê xwe têkilî arasteyê hevdû dike û nêrînê xwe em dibêjin. Em wek Encumena Sîwanî Kurdî bi iltîzam miletê me em nas kirine ku şêwazekî multezim wekû nûneretiya qediya xwe û nûneretiya miletê xwe di hebûna Kurda di hundirê Sûriye de û mafê Kurda yê rewa û hemî tiştê ku elaqedar bi qediya Kurdî û miletê Kurd de emn û aramî û tenahiya wî û pêşeroja wî, rola wî di pêşeroja Sûriyê de em guftugo bikin bi her kesî re û me bi Kak Mezlûm re ev mesele behs kirin. Ewî behsa hinek meselê ji aliyê xwe ve kir, da xuyakirin bi re pêawa wî heye ku şandeke hevbeş hebe. Me jî ew pêngavên berî niha çêbûyî û destdirêjî û îtihakat û binpêkirinên ku bi heqê Encumena Niştîmanî Kurdî û girtin û şewitandina mekatiba û zehmetî û tengavî û tundûtîjî û heta niha çi sebebê wê tune bû. Ji bo çi ev tişt hemî kirin taliyê li Encûmenê re mecbûr in ku Encûmenê re herin Şamê jî. Ji vê yekê yanî miletê me ne xeşîm e. Ez tekîd dikim ku tu ne fişar li ser Encûmena Niştîmanî Kurdî ye ku çi çendeke hevbeş çêke. Ji heqê Encûmena Niştîmanî Kurdî heye ku me tecrîbeyên tehl hene. Berî niha me rêkeftina Hewlêr hebû, Hewlêr yek, Hewlêr du, rêkeftina Dihokê, rêkeftina Qamişlê. Me îtîfaqat dikirin û piştî 20 roja binpê kirin. Û hezarê dolara neftê û mesaila û deraiba û ticaretê û îro roj bêje encûmena divê Encûmena Niştîmanî Kurdî bibe pirek, bibe xîtayek ku pê re herin Şamê ji bo heqê Kurda. Çira ewqa îmkaniyatê ku derket dest wa û ewqa tiştê ku bi heqê miletê me kirin û ewqa ew nabin sebebek ku gavek jî ku karibe berî heqê Kurdê de here. Aha. Ji vê yekê Baş e. Yani hûn we behsa yani we behsa we behsa meseleyên kevin kirine. Yani we behsa pêşerojê nekir. Behsa meseleyê kevin jî kirin, we behsa pêşerojê jî kir. Pêşeroja Kurda rast e. Îro Sûriyeke neh çêbûye. Aha. Dîwarê dîwarê diktatoriyetê û sitimê herifî. Tengaviya li ser miletê Sûrî be giştî û herwesa ser miletê me Kurd ew jî herifî. Û çi yekî bifikire bi şêwazê diktatoriyetê û qirkirinê û sîlah kontrol bike mentiqê û devê xeyrî xwe bigire tu netaic jê nîne û tu mesteqbel jî jê re nîne. Ji ber vê yekê me behsa pêşerojê kir ew pêşeroja ku Sûriya îro piştî rûxandina dîwarê sitemê û diktatoriyeta rejêmê qonaxekê dî dest pê bûye. Hinekî jî hatine ser hikûm. Me pêwîstî pê heye gelek xala ne hema rast em em ê şandekî çêkin û herin Şamê. Vê yek me rêkeftinek hebe. Mesela we çi kek kek Mihemed biborîne ez dixwazim li vir pirseke din bikim. We çi ji wan xwest? Meselen tu dibêjî gerek rêkeftinek hebe. Meselen ji bo rêkeftin hebe daxwazên we yên sereke çi bûn ji Mezlûm Ebdî? Daxwazê me gelek tişt bûn. Yek jê divê PKK li vir tune be. Aha. PKK ji vê de derkeve û fek PYD û PKK xwe ji hevdu em Kurdê Sûriya re herin Şamê ne PKK re. Ji ber ku em nikarin em nikarin êrîşê dorober û Tirka û heta pêkhatên Sûrî heta miletê Sûrî heta pêkhatên wekû Ereb û Siryan û Kurdan em nikarin kesî qaneh bikin ku ino em Di vê derê xel hemî ji wa dilgiran e ji ber ku hêzeke beyanî ye li vê deverê divê ev yek jê çareser bibe. Baş e. PKK nemîne. A duyem, duyem. Kerema te. Vê vê pişt re hinek xalên baweriyê peyda bibe ji ber ku nebawerîk nav me de peyda bûye me gelek îtîfaqa kirine û piştî 20 roja jî lingê xwe lê dane. Vê tiştekî bawerî xalên baweriyê hebin gavin praktîk bi gavin melmûs gavin xuyayî her wesa terefê gerantîdar Amerîka û Hevpeymana Navdewletî gi damin bin eger ne damin îtîfaqê bin yanî rastî jî hinek zehmetiyê hene û ji heqê me ye miletê me zanî jî ku ji heqê Encûmena Niştîmanî Kurdî ye ku hinek demanat bistîne û ku carek dî dîsa binpêkirin nebe, carek dî dîsa istifrad nebe, carek dî dîsa destêwerdan mesîrê miletê me ye, mesîrê qediya me ye îro qonaxeke ji me hemiya re gelekî giring e û gelekî muhim e ji ber ku ev pêşe derfeta hatî ji miletê me re belkî carek 23 sal dî neyê. Vê derfeta ha Sûriya nuh de em çawa karin Kurd bi yek helwêst bin, tîfaqeke Kurdî hebe, em hiqûqê xwe bi hevdu re munaqeşe bikin û em herin. Ne hinek ji me behsa hiqûqê Kurda û hebûna Kurda bike û hinek jê bêje wa destkeftê min dest min de bihêle. Belê. Hinek ji bo destkeftê ku dest xwe de bihêle belkî xebatê dikin û hinek ji bo hiqûqê miletê Kurd û pêşeroja miletê Kurd û destûreke nuh di Sûriyê de ku çawa rola Kurda di pêşeroja Sûriyê de hebe. Ev tiştekî cuda ne. Em hemî bi hevdu re pabend bin ji bo xatirê hebûna Lehîn ya miletê Kurd hundirê Sûriye de di do mafê gelê Kurd ê rewa, sê rola Kurda pêşeroja Sûriye de û em ev meseleyê em bikin destûra Sûriye de bi alîkarî standin gel hemî pêkhatên Sûriye, gel hemî ayîn û netewe û hemî kes wan Kurd jî wayekî taybet gelekî baş. Gelekî baş. Kek Mihemed, wan çi ji we xwest? Mazlûm Ebdî çi ji we xwest? Mazlûm Ebdî dibêje tiştê we muheq in. Çi ji we xwest? Hinek jî tiştê we muheq in. Çi ji we tê xwestin? Çi ji we xwest? Na ewî ne tiştê me, me ewî tiştê xwe raya xwe got, me jî raya xwe got û pişt re vêca terefê garantîdar, terefê peywendîdar, terefê hevpeymaniya navdewletî nav nama wa jî dibînin Lino em mezlûm re rûniştine, em ne PYNK'ê re rûniştine, em ne PYD'ê re rûniştine. Mişkila esasî nav me û PYD'ê de ye. Yanî ji we tiştek nayê xwestin kek Mihemed ez dixwazim vê bizanim. Min daxwazên we fêm kirin ji Mezlûm Ebdî we çi xwestiye? Ji we hîç tiştek nexwest ku yanî mesela mayîna we di nava îtîlafê de nêzîkbûna we ji Tirkiyê mesela hinek hevalên we li Şamê û li hinek cihên din in êrişî Rêveberiya Xweser û Mezlûm Ebdî dikin û yanî tiştek ji we nehate xwestin? Na ev nehate xwestin. Ê me xelk çi ji me bixwaze? Xelk nabêje girtiyê wa berdin, nabêje tewîda mekatibê wa şewitî bikin, nabêje ku tengaviyê bi wan me tiştek ji ser wa nekiriye heta ku xelk tişta ji me bixwaze. Aha, yani ez me mesela girtinê me behs kir te got ofîs şewitandinê ez bawer dikim me li vê derê bi dehcaran behs kiriye. Ofîsên we hatine şewitandin, neheqî li we bûye, hevalên we hatine girtin, hevalên we hatine dersînorkirin. Ev we baş e ku ji wan re gotiye. Yanî dixwazim vê bizanim ji we nehate xwestin ku idî hûn dûrî tîlafê kevin û bêhtir nêzikî Rojavayê Kurdistanê bin? Ev nehatiye xwestin ne ne tê xwestin jî. Îtîlaf hevpeymanîkî siyasî ye. Mumkin e pêşeroja wî berdewam bimîne, mumkin e hinek hêz bimînin, hinek jê derkevin. Nav heypeyman nav partiyên siyasî Sûrî de Em hemî yanî îro pabend in û em hemî mesleha miletê me jî ku em bi hemî pêkhatê Sûriyê. Ama îtîlaf nema kek Mihemed, îtîlaf ma? Ti rola îtîlafê nema. Mayê îtîlaf, tiştê ma, tiştê mayî têkiliyê me li gel wa partiyên siyasî yê îtîlafê berdewamiya wê mesleha feyda miletê me tê ti xisara me tê de nîne. Baş e. Ez tiştekî dixwazim bizanim. We û îtîlafê we li ser mafên Kurdan li ser çi mafî li hev kiriye? Ku hûn sibê yanî hûn dibêjin em ji nava îtîlafê dernakin. Meselen wew îtîlafê we li ser hev kiriye ku Kurd bibin xwediyê mafekî federal li Sûrî? Mesela federal me ne bes belgenama ku me û îtîlafê imze kirî heta niha yekemîn belgenameye kesekî pêkhatê Sûrî tiştekî zêdeyî wê û qayî wê jî qebûl nekiriye. Rast e, ne ne seqfê xwestina me ye. Baş e hûn da mesela îtîlaf nava îtîlafê de daxwazên we çi ne ji bo Kurdan? Ez dixwazim vê bizanibim. Me belgeyekê îmze kiriye hebûna kêşeya Kurdî kêşeyeke giştî ye Sûriye de divê çareser bibe. Her wisa hebûna ma miletê Kurd û mafê wî rewa bawerî bi hebûna netewa Kurdî. Ev daxwazeke giştî ye kek Mihemed Îsmaîl. Kes kes hêzê siyasî Sûriye heta niha qebûl nekirine ji xeyrî îtîlafê. Ev daxwazeke giştî ye mafên pêkhateyên, mafên Xiristiyan û Druziyan û Elewiyan û yê din jî li hene. Yanî em du em pêkhateya duyem e li Sûrî tu zanî Kurd pêkhateya duyem e li Sûrî. Kêşeya Kurdî kêşeyeke sereke ye li Sûriyê de divê çareser bibe wekû kêşeyeke Sûrî. Aha. Aha. Baş e tiştekî din ez dixwazim bizanibim. Ji ber ku tu sekreterê PDKS'yî partiyeke girîng e li Rojavayê Kurdistanê. Ez dixwazim vê bizanibim. Hûn federalî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dixwazin? Belê, helwêsta me heta niha federalî ye. Eger ya me wekû hizb, wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî, wekû me tehefuz kiribû li îtîlafê de jî got divê em federaliyetê dibînin. Em heta niha dibînin sîstema federalî baştirîn sîstem e ji miletekî wek miletê Sûrî te fira netewe, fira ayîn, heta cografyayî cîna ji devera nebaşqe ye. Federaliyet baştirîn çareserî ye. Em wa dibînin. Em ê li gel pêkhatên Sûrî danûstandinê ser va mesela bikin. Vêca ev nêrîna me ye ka em binêrin astê Sûriye ser çi rawest ser çi setkine. Ser wê yekê jî heye ka îtîfaq li ser çi çêdibe nêrîna me de baştirîn şêwaz ew jî federaliyet e. Lê heger kelîma federaliyetê neçe hal nemeşe neyê qebûlkirin em ê muhawele bikin medmûnê federaliyetê. Meselen deverên Kurdî ew deverên cuda Kurdî biryarên wa ji xelkê wir bin. Mesûlînê wa berpirsê wa ji xelkê wir bin. Parêzerê wan ji xelkê wir bin. Ji vê yekê ev dîsa bi sîstemeke federalî terh dike bê ku tu bi navê federaliyetê terh kî. Em hey pabend in ku em dibînin û em eşkere ji hemî pêkhatê Sûriyê re dibêjin baştirîn çareserî ji welatekî wek welatê Sûriyê re nîzama federalî ye. Baş e, coğrafya coğrafya kemel wê derê heye li Sûriyê. Hûn çawa dibînin? Yani em navlê dikin, hûn navlê dikin mesela Kurdistana Sûriyê, hinek navlê dikin Rojavayê Kurdistanê. Hûn ê çawa vê yekê bi opozisyonê re çareser bikin yan jî gotûbêj bikin? Her wê bimîne Rojavayê Kurdistanê yan jî Kurdistanê Sûriyê? Em nav lê tînin Kurdistana Sûriyê jî, deverên Kurdî di Sûriye jî û Rojavayê Kurdistanê jî. Aha. Mesela ev musalahatê he ewil de belkî cem necatperestan cem hinek neteweperestan Sûriya hinek îdeolojiyatê teng cem wan gelekî zehmet bû. Hêdî hêdî hatiye derbaskirin, hatiye qebûlkirin di beyanamê me de, tesrîhatê me de, di axaftinê me de hêdî hêdî ev wa wa dimeşe. Û ev ya taybetmendiyekî ya miletê me ye û heqekî me yê tebîî ye. û me miletekî taybetmendiya me heye, neteweyekî cuda ne, me gelek qurbanî û zehmetî û tengavî û em tûşî tund û tîjiyê gelekî bûne di Sûriyê de, belkî bitirîn me pozîsyon kiriye û dijî rejêmê berî va pêk hemî pêkhatên Sûriyê jî me qurbanî di edafê wan jî danîne û ji heqê me marisa taybetmendiya xwe bikin Sûriyê. Hûn li gel wê yekê ne kek Mihemed ku HSD weke hêzeke Kurdî li wir bimîne? Hene Hesedê ew çawayî me destpêkê em nerazî ne bi rastî desthilatdariya Kurdî di deverê Ereba de. Yanî desthilatdariya wa di deverê Reqa û Dêrizor û heta Xwêrana Hesekê em ne pê pabend bûn. Ji me dît zehmet e û tengava bi rastî jî ana şaştiya wê niha tê xuyakirin. Ereb gelkî tund in nabêjin Qesedê yan Hesedê yan keskî kiriye. Ew dibêjin Kurda wel me kirin. Yani ez û tu jî mutehem in ku me ew tehdeyê ku hatî kirin ku me jî kiriye. Miletê Ereb ew mesela em ne jê razî bûn, em jê dilgiran bûn, me digot siyaseteke şaş e. Çawa em naxwazin Ereb ê Reqe û Dêrzorê bên deverê me hukm bikin, em jî naxwa ew jî naxwazin ku em herin wan hukm bikin. Va çawa ji heqê me ye, ji heqê we ye jî. Ji ber vê yekê. Û bija em çekdar û museleh û herin ser malê we û ser xelkê we mesela erebî li cem we gelekî zehmet e û heta niha jî her maleke ereb qisetek wê heye û çîrokê wê hene û zehmetiyê wê hene birîneke kûr nav me wa do me nedixwest ev birînê ya çêbe. Ji roja roj de hereka siyasî kurdî çêbûyê heta niha me etnanê gotina li ser biratiya kurd û ereb û ser pêkewejiyanê û ser deroreta her deverekî îdara wî ji cem wî bi xelkê xwe xelkê de her deverekî niha jî federaliyeta em dixwazin em bê her mentiqekî ew îdara xwe bikin. Xelkê wê îdaratê medenî ew îdara xwe bikin. Menatiqê Ereba jî ew îdara xwe bikin û menatiqê Kurda jî em xwe ji heqê me jî em jî îdara xwe bikin. Baş. Îca tiştê ku em ji xwe dixwazin me ji xeyrê xwe re Aha, yani hûn nel hûn hûn dibêjin bira Hesedê bimîne, hel nebe. Lê lê Kurd be, ne Ereb. Bimîne yan bila. Lê hûn dibêjin bira ne dest Ereban. Kiryarê hatin kirin. Ha, tiştekî din. Yani hûn ne li dijin ku Hesedê bimîne. Tu dibêjî Ereb tê de hene. Yani deverê Kurdî. Hûn dibêjin Kurd bin yanî. Ereb qebûl nakin, zirar. Hesedê Hesedê nemîne tu dibêjî. Çêbûye ne ji bo berevaniya Kurdan. Ha tu dibê Hesedê nemîne. Kurdan ji bo ecendeyekî tehalifa Hesedê çêbûye ji bo hevpeymaniya navdewletî dijî DAIŞ. Û qurbaniyê danîn û karê danîn û mifayê wergirtin û perê wergirtin hemî ji bo wê ye. Ew ne ji bo eleqeyê wê ji qediya Kurdî nîne. Me negotiye bila Hesedê bimîne û ne Hesedê temsîla me jî. Ema Hesedê deverê Kurdî jî parastin kek yanî til Qamîşloyê meselen Kobanê parast, Qamîşlo parast, Hesekê parast, Dêrîk parast da ne Hesedê ve DAIŞ'ê êriş DAIŞ'ê êriş dikir mal û milkê me hemû dibirin yanî tu zanî. Yanî ne metha Hesedê dikim lê yanî hêzeke Kurdî bû li wê derê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê jî parast. Meselen evaya ûjdanê gerek mirovê bêje. Ew sebr û em bêjin sebr û tehemula me me du qoyê şer û me şerekî navxweyî biratî çênekir li vê derê ew ê devera me parast. Ew aqilmendiya me û hişmendiya me û tehlaya ku me dixwarî ew ê devera parast û hişt mentiqe bimîne a min. Ne keskî parastiye. Aha. Baş, tiştekî din. Hêzeke we li vir heye, leşkerê roj yan jî pêşmergeyên roj. Ew hêz wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe? Yani pêşmergeyê roj nimûziceke gelkî hêjayî leşkerekî ku li Sûriya û xaseten Kurd em tevde pê şanaz in ji ber ku hatine rahênandin ne ser esasê piştevaniya hizbekî bikin dijî hizbekî dî yan li alîkî bikin dijî alîkî dî hatine rahênandin û cihazkirin ji bo xatirê parastina deverê tevayî bikin parastina milk û mal û samanên xelkê hemiyê bikin yê deverên Kurdî. Ji ber vê yekê ewa gelek tehemul û zehmetî û sebir kişandine em niha vî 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 niha vî halê hey niha de nayîne naxin nav şerekî ku ji me tevê ji de nelazim. Ew pêşeroja Sûriye ana danûstandinê me û hikûmeta Sûriye welatê Sûriye bê parastina deverê Kurdî ser çi şêwazî çêbe pêşmergê roj hingî wê amade ne ji bo hîmayeta xelkê, ji bo pistevaniyê, ji bo alîkariyê nehatine rahênandin bibin mîlîşiyat, ne mîlîşiyat in û ne çekdar in ji bo xatirê ecindeyê dewlet na yan cîhet na yan kes na. Na yên we ne, yên we ne, ez behsa tiştekî din dikim, ez behsa welatekî din nakim, ez behsa we dikim. Ez dibêjim hêzên we ne, hûn her demê dibêjin leşkerên roj hêzên we ne yanî. Yên me ne kurê Kurdê Sûriyê ne. Rast e. Qehreman in jî. Kurdê Sûriyê malbatê welatparêz in. Qehreman in jî di şerê li dijî DAIŞ'ê de di şerê li dijî DAIŞ'ê de qehremaniyek mezin nîşan dan. Şehîd bûn, birîndar bûn, bi rastî qehreman in. Yanî hûn nafikirin di dema pêş de ji ber ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Hûn nafikirin dema pêş de ew jî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, meselen bi YPG'ê re bibin yek hêzeke Kurdî niştimanî li Rojavayê Kurdistanê ava bikin? Ew li ser rêkeftinê dimîne. Ew rêkeftina Qamişloyê talî me bi mabetekî wiha hebû ku çawa bi hevdû re dikaribin hêzeke Kurdî hevbeş bê çêkirin. Ew hêza Kurdî ne ecinda tetfîz bike û ne xizmeta cîhetê aliyê navdewletî yan bo mifaya û ji bo mesaliha bo bo parastina miletê Kurd û dam û dezgehên deverên Kurdî. Gelekî spas mala te ava kek Mihemed. Mihemed Îsmaîl sekreterê Partiya Demokrata Sûriyê PDKS ji Qamişlo.